Îro em hazir bûne li gundê Çerê de na li ser mezarê şehîdê nemir Nesredîn Birhik xwediyê gotina rastiyê. Ev hazirbûna vî miletê hanî bê gote haya gelekî bi dost netîce ji ber ku wefadariya wî û fidakariya wî ji bo miletî wî. Nesredîn dihate naskirin di herêma Aliya de û di Kurdistana Sûrî de kesekî xwedê gotina rastiyê bû û kesekî kurdewar û xebatkarekî gelekî bilind bû. Em timî dibêjin Nesredîn remzek remza herêmê bû û a xebatkar û xebat dikir û timî jî em di hala civatî de astengiyê herêmê timî xilas dikirin û derbas dikirin. Nesredîn ne kesek wek her kesî bû, Nesredîn kesekî xebatkar ê hêja, xwediyê gotina rastiyê û em sersaxiyê ji partiya wî re, ji miletê me re, ji malbata wî re û ji xwe re jî dixwazin.